Em ê niha ji wir behsa bûyerekê bikin ku di nava hemû Kurdan de bûye cihê nerazîbûneke mezin û her kes helwesteke tund li hemberî wê nîşan dide. Em ê behsa mejiyê faşîst û şovînîst ê dewleta Tirk û hin welatiyên wê yên nijadperest bikin ku bi tu awayî ne navê Kurdan ne hebûna wan qebûl dikin. Li hemberî Kurdan nirxên Kurdan çi qadek hebe tê de bi gotinên tewş, cahil û qirker êrîşî Kurdan dikin. Me gelek caran dîtiye. Êrîşî rûmeta Kurdan dikin. Wekî kesayetên wan ê herî pêşeng û navdar. Mînak berî demekê gotinên derveyî rê li ser Rêber Abdullah Ocalan dikirin. Berî niha li ser Şêx Seîdê Pîranî, Şêx Seîdê Kal dikirin. Li ser Seyîd Riza gelek gotin beriya niha kirine. Heta di dema serdana Birêz Mesûd Barzanî ya ji bo Bakurê Kurdistanê jî gelek êrîş li hemberî Kurdan pêk anîn. Bûyera herî dawiyê jî di nava raya giştî ya Kurd de di maçeke futbolê ya Borsa Spor û Soma Sporê de çêbûye. Di vir de alîgirên Borsa Sporê di dema lîstikê de bi rengekî navendî û di kesayeta siyasetmedara navdar a Kurd Leyla Zana de heqaret li tevahiya Kurdan kirin. Li ser vê yekê ji çar aliyên Kurdistanê û derveyî welat li dijî vî mejiyê reş ê Tirkan, Kurdan, demokratan, sosyalîstan û femînîstan nerazîbûn nîşan dan. Heta pêngavek hatiye destpêkirin tê de dibêjin Leyla Zana rûmeta me ye. Di 16 Kanûnê de maça futbolê ya Borsa Sporê û Soma Sporê de hebû. Tevî ku tu eleqeya vê maçê bi Kurd, Kurdistan û Leyla Zanayê re tune ye jî, lê belê ev alîgirên Borsa Sporê xeberên cinsiyetperest bi navê siyasetmedara Kurd Leyla Zana berz kirin. Serokê Bursa Sporê li ser nerazîbûnan daxuyaniyek da û tê de li dewsa ku lêborîna xwe bixwaze ket nava parastina nêzîkatiya cinsiyetperest, şovînîst û nijadperest û alîgirên xwe. Gihand asteke gefxwarina li dijî Kurdan, sazî û dezgehên wan. Li ser vê yekê saziyên futbolê yên Kurdistanî, saziyên civaka Kurd, hiqûqnas û siyasetmedaran nerazîbûna xwe nîşan dan. Bang li Federasyona Futbolê ya Tirk û hikûmeta dewleta Tirk kirin ku li dijî vê bûyerê bi erk û berpirsyartiyên xwe rabin. 16 baroyên hiqûqê yên Tirkiyeyê daxuyaniyek hevpar dan û xwestin berpirs bên diyarkirin û ceza li wan were birîn. Li nava medya dijîtal bi navê Leyla Zana rûmeta me ye Nerazîbûn bi gotinên tûj hatin îfadekirin. Parlamenterên dem Partiyê zimanê Borsa Sporê red kirin û xwestin demlidest pêvajoya dadgehê dest pê bike. Wekî her kes dizane Leyla Zana di nava dîroka Kurdan xwedî mohreke mezin e ku wekî yekem jin derdikeve ser dika parlamentoyê û li hemberî her kesî bi hêzeke mezin axiviye. Lewra ev nijadperestên Tirk di her pêvajoyeke çareserî û hewldana aştiyê de gavên bi vî awayî davêjin.